Tirkên Kafkasyayê ji bo alfabeyê komîsyon çêkirin, gelo Kurdan çikir. Nivîs Cemîl Oğuz. Pirs ev e, çi eleqeya Tirkên Kafkasyayê û Kurdan heye? Belkî eleqe nîne, lê heta ji me bê ka em îzah bikin dekirem bikin. Komîsyona alfabeya hevpar a cîhana Tirkan bala xwe bidine cîhana Tirkan Komîsyona Alfabeyê. Erê weşaş nexwin. Erê yê hemû welatên Tirkan alfabeya wan heye, lê niha gavek din avêtine. Gaveke çawa? Gaveke ji bo yek alfabeya Tirkan. Ev komîsyona naborî vê mehê li Bakuya Azerbaycanê civîna xwe saz kir. Bîstê vê mehê jî li ser civîna xwe daxuyaniyeke nivîskî belav kir. Wan li hev kir ku alfabeyekî hevpar ji bo cîhana Tirkan bê amadekirin ku ji 34 tîpan pêk tê. Niha em ê xebata wan û meyla Kurdan bidin bahev fermo. Tirk ku xwedî gelek welatanin, li welatê wan zimanê wanê fermîye jî dîsa tên bahev û ji bo xwe li ser yek alfabeyê dixebitin. Kurd bê welatin alfabeyên cuda bikartînin, lê nayên bahev ku ji bo xwe alfabeyekî yekgirtî saz bikin. Di sala 1991 de zanyarên Tirkan li gor pircûreyiya fonetîk a wan alfabeyeke ji 34 tîpan amade kiriye û komîsyona wan niha bi ser vê re nîqaşên xwe dimeşîne. Yên me niha ev nêzî 100 salan e bingeha alfabeya latînî hatiye danîn. Lê tu komîsyonê ku vê li nav hemû Kurdan belav bike yan bi rêveberiyên parçeyan bide qebûlkirin tune ye. Wan li hev kiriye ku alfabeya wan li ser latînî be, lê di tîpan de li hev bikin. Yên me li gel ku fikra piraniya Kurdan hilbijartin û pêşvebirina alfabeya latîniyê jî tugav û fermiyet tune ye. Komîsyona wan bang li hevkarê xwe kiriye ku piştgirî bidin alfabeya hevpar a Tirk. Yê me ne komîsyoneke wiha heye banga alfabeya ji bo Kurdan bike, ne jî kesî xwe daye ber vî barî. Hema wisa her parçe li gorî xwe bi alfabeyên cuda karê xwe dimeşîne. Komîsyona wan biryar daye vê alfabeya hevpar li welatên Tirk ên endam û çavdêr belav bike. Yê me ji xwe dewlet tune ye û ji xwe komîsyonekî wisa jî tune ye û bi ser de rêveberên xweser federe jî ji xwe meyleke wan a bi vî rengî tune ye. Halbûkî rêveberiyên federe xweser dikarin li nava xwe li herêma xwe alfabeya latînî pêşbixiniyan jî karê xwe bi her du alfabeyan bidomînin ku heta yek zêdetir derkeve pêş. Hûn ê bêjin wisa nakin? Ez ê bêjim na. Hê me hîn borî pisûlayê dengdanê yê rêveberiya xweser a Rojava li Kobanî bi tîpên erebî bûn. û mînakek din. Li dinyayê gelên ku bûne du parçe hene. Mînak Kore. Koreya Başûr û Koreya Bakur. Erê ew du parçe ne. Heta cihekî neyarê hevin jî du alên wan jî hene, lê yek alfabeya wan heye. Yekî ji Koreya Bakur jî ji Koreya Başûr jî dikare romaneke ji parçeyê din bixwîne, lê ême yekî ji Silêmanî nikare romana yekî ji Rihayê bixwîne, berevacî jî rast e. Ha, ne ku ev nivîs armanc jê pesendayîna Komîsyona Alfabeya Hevpar a cîhana Tirkan e. Lê armanc ew e nîşan bide ku li dinyayê çi diqewmin û em çi dikin.